Ji dema damezrandina wê ya fermî di sala 2014 de Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibêje nimûneya wê ya hikûmraniyê dikarîbû gelên ku li deverê dijîn ji gelek metirsiyan biparêze. Karbidestên rêveberiyê dibêjin ezmûna wan ya rêvebirinê ne tenê tiştekî nû ye lê her wiha dikarîbû Kurd, Siryan, Ereb û Ermenan bêtir nêzîkî hev bike, bi taybetî di demekê de ku di çarçoweya şerê navxweyî yê Sûriyê de girjiyên netewî û olî di nav xelkê Sûriyê de gihiştin astên bilind. Amy Austin Holmes, lêkoler û profesora Zanîngeha George Washington derbarê vê ezmûna Kurdan û pêkhateyên din yên deverê pirtûkek nivîsiye û li navenda Wilson li Washington lêkolîna xwe derbarê projeya siyasî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê parve kir. Vê herêmê bo demeke dirêj berxwe daye û dikaribû parastina hevgirtina xwe bike tevî gelek metirsiyan, çi ji DAIŞ, çi jî ji Tirkiye û rejîma Esed. Ev yek hinek geşbîniyê dide min ku ew ê berxwedana xwe bidomînin. Lê ez dizanim ku rewş niha li wir xirab e, bi taybet piştî ku Tirkiye binesaziya sivîl kir armanc. Austin Holmes û hinek pisporên din bawer dikin ku tevî kêmasiyên Rêveberiya Xweser, nimûneya rêvebirinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikare li deverên din yên Sûriyê jî were cîbicîkirin. Karbidestên deverê jî dibêjin ku rewşa Sûriyê bi xwe pêdivî bi mînakeke wek ya Rêveberiya Xweser heye da ku welêt ji aloziyên siyasî û ewlekarî xilas bibe. Ez dibînim ku nimûneya Bakur Rojhilatê Sûriyê dikare li hemû deverên din ên Sûriyê were cîbicîkirin, ji ber ku ew raman li ser bingeha rêkeftineke niştimanî di civakeke pirreng de ye û civaka Sûrî li her deverê pirreng e. Ev raman dikare li her deverê pêk were ji ber ku ramana bingehîn ew e ku di warê biryarên siyasî de serxwebûnek ji navendê hebe. Ezmûna serkeftin ya neserkeftina Rêveberiya Xweser ne tenê girêdayî rewşa hundirê Sûriyê ye. Tirkiye, Hêzên Sûriya Demokratîk anku HSD wekû beşek ji Partiya Karkerên Kurdistanê pkk dibîne û li her duan wekû komên terorîst dinêre. Ji vê helwestê, artêşa Tirkiyê bi berdewamî êrîşan dibe ser deverên Kurdan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ev jî dibe sedema nearamiyê li deverê. Lê Amy Austin Holmes dibêje, metirsiya terorê wekû bahane li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye bikaranîn. Biriya lêkolîn û daneyên ku min bi kar aniye diyar dibe ku ne tenê HSD gefê li Tirkiyê nake, lê ew her wiha sînorê Tirkiyê ji DAIŞ û metirsiyên wekî Heyat Tahrîr El Şam jî diparêze. Hinek karbidestên Tirk wê di rûniştinên taybet de li vê yekê mûkûr werin. Lewra ez hêvî dikim ku medya Tirkî jî behsa vê yekê bike, ji ber ku ew rastiya rewşa Bakurê Sûriyeyê ye. Piştî deh salan ji ezmûna xweseriyê, yek ji pirsên ku di vê qonaxê de tên kirin, heta kengî hebûna Rêveberiya Xweser dikare bimîne? Piraniya pisporan ser wê yekê hevbîr in ku girêdana paşeroja Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi peydakirina çareseriyeke siyasî li Sûriyê bi giştî heye, çareseriyek ku statûya deverê tê de were parastin. Sîrwan Quço, Dengê Emerîka, Washington.